سال 1955 لگند قوکومه یه گریدای قرسه لباکور کردستان روحات آلاکوم جدایک بویه. لقاغزمانه تا سال 1973 خوندنا سرطایی و یا ناوندی کریه. دنافبر سال 1974 و 78 ده لزانینگاه انقره خوندنا درونناسی کریه. سال 1978 درکتی آلمانیا و پشتر بلغاریا. جه سال 1983 ده لسوید دجی و کار لیکولی ندکه. بینرین بریز افدمو همودمین و بخیر. ده پرانیا قوناخین دیروک ده تا روژه ایرو دیروکا کردان لگور برجواندیان نتوین دن هاتیان نویساندن. کلتور و ویژه کردان زمان کردی هاتیه دزین و هاتیه بلاوالا کرن. میوان پروگرام میا ایرو جیان خواه ترخان کریه جبو برحف کرنا مورک و مرجان نتوامه و پاراستن و ارشیف کرنا وان سامانان. تو بخیر هاتی پروگرام ما کاک روحات آلاکوم. سپاس. یعنی اینها مرو جیانا روحات آلاکوم برچاوار دروازده جیانا که گلکی برهمه 22 برهم ده دربار داناسین و فولکلور و دیروکا کرد و کردستانه یه هندری کردستانه و یه دروی کردستانه چه دش دهیله که روحات آلاکوم ویریه هل بجیره؟ بله حتی اینا وقت گفت قاسی 20 پرتوکان برهمن من چاپون به سه زمانان درکتن کردی، ترکی و سویدی ev پرتوکانات دناف خدا لسر هن کماند کارم بین بشکرن وک مناک چند پرتوکن من سر ادبیاتا ترکی و تمایا کردان ده ادبیاتا ترکی ده ادبیاتا ترکی ده روشا کردان پوزیسیونا کردان جیه کردان چیه ve yeke gelek balamıkşan me lekoland ve ki den grupeke den hin şahsiyetin kurdan hin kesayetin kurdan gelek balamıkşan ve minak Şerif Paşa, Seyyid-i Kurdi, Ziya Gökalp'e ku Kurd bu lebele paşi bu yek juan bavin nasyonalizma Türkiye. Kurd be taybetici Kurdin Türkiye جه دیروکا خو جه زمان خو جه ادبیاتا خو جه چافکانیان بلگن جه هر تشتی بپارمانه من اف فاجیایا من اف فلاکتا زانو جزهات من سویده آلمانیا چند سالامام لوان ولاتا جه متابلویا که دندید ev velatan çavap beşta çune دیروکا خو چافکانیان خو همو هبونه خوی نتوی چوا به نازکی به بالداری به کیف خوشی پرستنه آرشیف کرنه یک دوکومنته کرنه او جبو کو بگیجن دستین کنسیندن خوندوانان انجی لکولران imkanın خو گیاندنش پیدا کرنه نه تنه پرستن ده جر زمینanda انجی ده امبارanda ده magazinanda ve şartın tene na gelo van berhaman van dıştan çava dikkarım biginin raya geçti insanan mirovan lekolneran ve yakeci balam mekşand mev her dünya da berhev u mgot devehen tişten kurda derhin ronahiye rüye roje hintiştan bikin nekin hezin resmi hezin ku Kurdistan zeft kirine dagir kirine be destevana tirok anji çandama nikare be nivisin derkeve ronayı mirov ji kideri da indik ve ji destbeke vek peşkotineke Türkiye'ye belki Kürdi de je döje mirov ji kidera zerare vegere kare به zihniyeti به hişmendiye ve من دست بکر و کیف اما ویت شتیره گلک داد جافکانی می دیدید انجی می بلگک رسمک تشتکی نو دیدید از کیف خوشتوم جبوکم می تشتک ندید بو لترکیه ام به terbiye, bir perverde, bir ruhaki din hatun mezin kirin.
me terbiye me perverdeya Tirkî dîtû lêbelê ez hatim mirov dikare bêje ku min xwe ji nû ve keşf kir min nasiya xwe da xwe eskî me cara pêşî min Swêdê min dît ku ez Kurdim edebiyateke me heye zimanekî me heye lêkolînên me hene beşên kurdnasiyê beşên kurdolojiyê li cîhanê hene profesörên Kurda hene doktora tezên doktorayê yên Kurda hene Kurd jî wek her milletî milletekî serbilind milletekî ku alîkariya çanda cîhanê kiriye milletekî ji milletên din ne kêmtir e min ev rastiya jî dît vêya jî cesaretekî din da min enerjîke din da min bey hin tişta ketim eger mirov yek li ser berhemê te rawestê bi Kur'anî lê binêre gelek program jê re lazim in eger mirov ji ser ve temaşe bike ve berhemên te hemiyan deyne ber çavan gelek berhemên te terxankirîne ji Kurdên ê ku li derveyê Kurdistanê ne Kurdên İstanbul'a kevin Kurdê Sovyetê Kurdên Anatolya Navîn gelo te hesab kiriye Kurdên di hindir Kurdistanê de ewana êm sogerkirîne vana li ber derê qirkirinê ne divê wan xelas kî duwarê di çavekî dîrokî de yanî yan mebez jê çi bû ew qazgiranî daye Kurdên derveyê Kurdistanê Belê ez bawer dikim yek ji van mijaran yek van sedeman ancî yek ji van faktöran ku min zêdetir enerjiya xwe da ser Kurdên li dervayê Kurdistanê faktöra xerîbiyê faktöra li dervayê welat mayînê bû ez hatim Swêdê ez derketim Avrupayê vê carê min bi çavekî din li ser gela li ser jêre cihekî li Kurdistanê mêze kir rewşa Kurdan mêze kir min dît ku Kurd bi hezaran Kurd hatine derketine Swêdê welatekî İskandinavyayê Bakur herî jorê Kurd bi hezaran deh hezaran hatine Almanyayê Fransayê İngiltere'ye her welatê Avrupayê kolonîk û Kurdan xwe re hêlînek çêkirine li van welatan dijîn min Kurdên Iraqê Kurdên İranê Kurdên Sûriyê Kurdên Sovyetê cara pêşîn dîtin min ewana li Swêdê dîtin yani ev sînor min re gelek manîdar bûn min re gelek tişt îfade kirin Kurdên Swêdê min re gelek balam kişin Kurdê İstanbulê îcaz hatim min nasiya xwe da Kurdên Anadolya Navîn cara pêşî min Kurdên Anadolya Navîn li Swêdê dîtin Kurdên Konyayê Kurdên Enqereyê li vira min nas kir nasiya xwe da wana ja çîroka hatina vana Anadolyê çîroka wana hatina li welatên Avrupayê gelek bala mikişand sirgûn gelek tiştekî xirav gelek tiştekî nebaş e ku qeza felaketek ku tê serê însanan vê yekê jî bala mikişand tiştên ser sirgûnê ser xerîbiyê ser tu bêje li dervayê welat mayînê bala mikişandin paşê çend pirtûkê min derketin ser İstanbulê Kurdên İstanbulê ser Kurdên Anadolya Navîn û ser Kurdên Swêdê carekî bihîst ku du sê gundên Kurdan li Yunanistanê hene lêberî hetanî niha jî di derbarê vê yekê de to agahîke nivîskiyê min nedît peyda nekir û cîk de jî nexwend muhakkak Kurdên misal Kurdên aliyê Pakistanê Afganistanê hene Kurd di derbarê van Kurdan da jî hetanî niha berhemek lêkolînek nehatiye kirin yani Afganistan û Pakistanê belkî duwarê netewî û dîrokî da merivê me bin lê ji wan netewê hane ku gelekî dûrên me ne mesela em bên halî Çîn û Yapan û wa tiştana çi zanyarî cem te hene ku Kurd gihîştibin wan deranê ji bajarê Elazizê bajarekî Kurdistana Tirkiye
جوی دوره به سدان کس لگل ارمنیان به واپوران به ریا واپوران ریا بحره دریای چونه درکتن امریکای لوان دارن مانه کومله ساس کرنه ماکالامن اولی کلنامه به کردی ده مالپرین کردی ده حتی بلاف کرن کردین امریکایی جی بابت که دنیا کردین اوه نه کردین کومک کردین مزنجی ایرو لأوسترالیای dijin. Lebele Kurdin kulle iro Avrupa'yı dijin jiyana wan mümkün edi derbare jiyana wan da hıntış hatta nivisandın. Lebele de derbara diroka Kurdin Avrupa'yı da kem tiştenem ve minak kes diroka Kurdin Fransa'yı nizanezede. Kurd kijan salahatine Fransa'yı kibune çahatiye serevan Kurdan eftişta jibo Kurdin İngiltere'yi derbastı. Kesinlikle zana Kurdin peşin kine çune İngiltere'yi, Avusturya'yı. Bana giş mijaren lekolinene ve ben lekolandım. gelekî xweş e mirov te gudarî bike niha em ê bênvedanekê bidin piştre em vegerin sohbeta xwe berdewam bikin bînerin bi rêz li benda me bên ta piştî bênvedanê. شمانو پیشا قرانیم یا برداد رو به زبیه و زجر ما زبیه بنم قولی زبی پیش حنیه و جاوید بکر و سیر دی ورواتی رومیو Ev dengê dayika Rohat Alakom bû. Duan salên ku Rohat nedikarî biçe welatê xwe, dayika wî dengê xwe li ser kasêtan tomar dikir û ji wî re dişand. Lê li Swêdê, li başûrê Stockholmê me serdana Rohat Alakom kir ku çavekî li arşîva wî bidin. Xaniyekî taybet kirê kiriye, arşîv, belgeh û wêne, pirtûk û jêderên ku berhev kirine li werin. Bi dilgermî basa çend tiştan dikir, ew tiştên degmen ê ku zû zû peyda nabin. Pirtûkên li ser Kurdan li Swêdê bi zimanê Swêdî hatine derketin gelekin. Min heta niha qasî sed pirtûkên wisa berev kirine. Ev her du dolap ama bêje gişk ser Kurdanın û bi zimanê Swêdî derketine me hemû berev kirine. Yên ku nehatine dîtine jî me kopya kirine. Kopyayê wan derxistine. Ew jî di embara min da oda handa ye. Yek ji wana ev wêneye ye. Ev wêne mi di müzexaneyeke Swêdî da dît. Wêne di mala Şerîf Paşa da li Stockholmê hatiye kişandinê. Dema Şerîf Paşa di sala 1880 da hatiye Swêdê. Swêdiyan müzeyê bi taybetî ev wêneye kişandiye ji bo ku mala ku Şerîf Paşa bar kiriye xanîkî teze hatiye çêkirinê, xanîkî zef mezin bûye. Şerîf Paşa bi ji bo Sefîrxaneya Osmanî 20 jûre 20 odeyê wî xanî kirê kiriye. Tiştekî din jî ez dixwazim bala temaşevana bikişîne ser ev nexşe ev xerîteye. Eva jî di arşîveke Swêdî da me dît ji aliyê profesörekî lêkolînerekî coğrafya nasekî Swêdî da hatiye amade kirin. Welatên Rohilata navîn nîşan dide, Welatê Osmanî nîşan dide û Kurdistan jî bi taybetî nîşan daye. Wek hûn jî dibînin mintika Kurdan bi rengê sorva neqişandiye. Binî dinivîse di sala 1800 de tam berî 213 salan hatiye çêkirinê
نقشه بوی تری هنه لأوروپای لبله منطقه کردستان افقا آها زلال براک خوش نهاتیه چکرن اف پرتوکاجی بری دسود سالی لسویدی هاتیه وشاندن ترجمه که ورگره که جزمان آلمانی ورگراندنه سویدی لولات کردان و ارمنیان یک جوان پرتوکن دن کو evji divan salanda beri set gence sali hatiye çapkırın Stockholm'e evji vergereke kitebeke zaf piçuke nave pirtuke ayşo keçikeke hoşik li qarsi vektu zani eci ji qarsetin dema me ev pirtuktit gelek şavum en tişteki hoşi disa min diyit eva jî kovareke İngilizce lebeli min eveke Swedî da dît divê kovare de wêneyekî jineke Kurd hatiye belavkirin jê re gotine fata reş bi leşkerên xwe çûye İstenbolê ji wira çûye tevî şerê Qrimê bûye eva jî pirtûkeke mezin miyê piçûk nîşandan dixazim ve wêneyê avran nîşandim ve hûn dibînin ev jina Kurd bi leşkerên mêr dora wê tujî mêrin li İstenbolê yê derbasê Ewropayê be çûye derketiye Bulgaristanê divan salan da jineke Kurd bi evqa mêr bi leşkerên va derketiye sefereke aha gelek bala biyaniyan kişandiye sala 1805 çaranda derketiye Divê mirov çendî lê bikole ku bigihêje karîkatûra Şerîf Paşa di pirtûkeke nivîskar û şêwekarê Swêdê de Albert Engström. Gelek karikatürên navdarên berî sed salî çêkiriye navê wî ji danîye Menîxor û wek pirtûk çap kiriye yek ji wan pênce navdarên Swêdê an jî navdarên wan salan Şerîf Paşa hilbijartiye û ev wêneyên Şerîf Paşa bi destê xwe çêkiriye. Kurdekî ji bajarê Urfa ku sala 1946 hatiye Swêdê û xwendina pizîşkiyê kiriye, li Swêdê maye di rêxistina Amnesty de kar kiriye, pirtûk nivîsandine û hewl daye ku doza gelê Kurd bi dunyayê bide nasîn. Dîploma Dr. Selahedîn Rastgeldî bi dîwarê mala Ruhat Alikom de bû. Piştî ku vefat dike, cenazê wî dibin Rihayê wira binax dikin. Amnestiya Swêdê jî çelengekî Gulanla Xemilandê çelengekî dişîne ser cenazê wî, ser cenaze jî bi Swêdî dinivîsin tak spas ji bo her tiştî Selahedîn. Tiştekî bêjim di dîroka çanda Ewropayê de di derbarê Kurdan da gelek tişt hene. Ji bo ku îmkanên wan Ewropayiyan, wan gerokan, wan misyoneran, wan lêkoleran gelek zêde bûye. Dema ev çûne Kurdistanê an jî çûne mintiqên nêzî Kurdistanê, çûne cîranên Kurdistanê geriyane gelek tişt dîtine, gelek tişt berevkirine, gelek tişt guhdar kirine. Hemû ev tiştana bi xwe re anîne Ewropayê piştî mirina xwe ev tiştana gelek hatine nivîsandin. Tiştê nehatine nivîsandin bi xwe re anîne jî di mûzeyan da, di arşîvan da, di pirtûkxanan da îron tên parastin. İşte me re tiştek dikeve divê em Kurd li bey van tişta bikevin. Gelo ev tiştên ku em behs dikin li kî derê ve şartine? Kîjan jerzemînan da, kîjan depoyan da hene mirov wana bibîne. Berê bînerên birêzî mîvanê me lêkolîner Ruhat Alikom em sohbeta xwe berdewam dikin. Kak Ruhat tu di gotarekê de dinivîsî, tu dibêjî
سوید پایتخت کلتوری یا کردین پنابره بله یعنی ما بس تجربه گوتنی چیه جارا پیشین دما مرو روشات کردین ترکیه ده برچوان جارا پیشین لسوید به تایبتیجی لستوکولمه ده نابرا 20 سالاندا سالین 80 سال 1980 حتی سال 2000 ده نابرا به تایبتی دوجم نهاجی بردام دکن و دمه gelek xebat hatine kirin di navbera van 20 salan da. Tiştekî ku Kurdan cara pêşîn di tîroka xwe da dîtine wek mînak çi? Wek mînak li welatekî Avrupayê paytextekî Avrupayê cara pêşîn qasî bîsî kovar rojnameyê Kurdî derdikevin. Cara pêşîn zanîngeheke bilind ji bo mamosteyên Kurd tê saskirin. Cara pêşîn bi sedan wergêr tercümanên Kurd ku Kurdî Swêdî belê li Swêdê dest bi kar dikin. Cara pêşîn di hemû etabên perwerdegariya Swêdê da zarokê Kurd digêjin mafên xwe yên perwerdegariyê yên bi zimanê Kurdî. Zarokên Kurd bi zimanê Kurdî dikarin bi zimanê dayika xwe hin tiştan fêr bibin. Cara pêşîn qasî pêncê nivîskarên Kurd torek, axek wek organizasyonekê, wek tevgerekê dest bi vêjîna ji nûva jîndarkirina çandeke bindest kirin. Bi sedan roman, Kurtê Çîrok, Pirtûkên Helbistan, lêkolînên Kurdî wekî din qasî hezar pirtûk li Swêdê hate çapkirinê. Devletekê cara pêşîn bi milyonan belkî jî milyarekî zêdetir alîkariya peretî piştgirtiya vê çanda bindest kir. Statüya zimanê Kurdî, statüya edebiyata Kurdî, statüya Kurdan bi giştî yekcar bilind bû li welatekî. Di çarçoveya wê statuya bilind da bibûre min gotina te birî gelek gotinên nû derbasî zimanê Kurdî bûn li Swêdê. Ji ber ku gelek gotinên Swêdî hene beramberî wan Kurdî de tune mecbûr bûn lêkolîner rûniştana gotinên nû dirêst bikirana. Belê. Eva jî mijareke din. Dixwazim bêjim ku Stockholmê nihazê bê me ser wê mijara te gava din behs kir. Li Stockholmê tiştekî nebûyî, tiştekî ecêb di çanda Kurdî de, di gulvedan pêşketina çanda Kurdî de peyda bû. Ji ber vê yekê ne tenê min gotiye gelek Swêdyan jî Stockholm wek paytextê zimanê Kurdî, paytextê çanda Kurdî bi nav kirine. Mijareke din e gelekî girîng mijara jinan. Tu zanî di van salên dawî da taybet li Swêd gelek tund û têjî beramber jinan hatine kirin li ser destê hinek Kurd. û ji ber wê yekê jî hinek caran navê Kurdan hate girêdan bi navê stemkarê jinan ve. Belê. Gelek nivîskar rojnamevan tiş nivîsyan din gotin ev ne kultura Kurdan e belkî ev ne beşek ji kultura Kurdan e yan a mentika navçeya rojhilata navîn bi tevahiye hinekan girêda bi olêva yanî her hinekan şîrove rengekî daye. Lê nivîsên te di derbarê jinan da û desthilatîya jinan di dîroka Kurdan da berî va bûyeran bû. Te dixwast ji va lêkolînan bêjî çi? Te dixwast bêjî ku pêvajoyeke şaş di derbarê Kurdan da heye divê bête rastkirin yan mesele çi bû? Cara pêşîn yek ji min dipirse rastî jî mijareke giring e. Problem çû? Problem
dema ku ez li Kurdistanê bûm gelek tişt nebaş me li ber çavê xwe didîtin. Nehekiyên mezin li jina dihate kirin di pratîkê de. Çîrok me dibîstin. Ancî di hin pirtûkan da, di hin fîlman da men faciyayên malbatî didîtin. Jin dihatin kuştin, lê dixistin, eveka Kurda tune bû. Lêbelê hin aliyê jiyanê ji hewin ku vê carê wêneyekî din nîşanî me didan. Ev wêne çi bû? Jin hakimê malê ne gelek tiştan da biryara jinan e. Jinên Kurd mi didîtin rûyê wana vekirî û porê wan zêde girtî nîm bû. Bi mêran va diketine govendê, govend dans dikirin, laqirdî, henek dikirin. Yani perçekî jiyana rojana wan tu tiştekî anormal di vê jiyanê de min nedidît vî alî. Gotineke pêşiya zev bala min kuşand. Reva jinê adetê dinê. Yani zev tiştekî filozofîk e. Yani wek mode revake çika. Ewa çi ye? Devê meneyî ku jin jî wek insan, wek tiştekî bi can, bi hiş, bi evîn, bi evîneke mezin dikare ya xwe bike, ya xwe jî dike, mirinê jî dikare bide ber çavê xwe, dide ber çavê xwe jî dilketiyê xwe re direve. û civat jî vê yekê re okey dihêje. Berhemek di derbarê Şerîf Paşa da nivîsandiye. Mamosteyekî zanîngehê li Başûrê Kurdistanê hê Ferhad Pîrbal. Dibêje Jeneral Şerîf Paşa yekem siyasetmedarê Kurd e ku baweriya wî bi serxwebûna Kurdistanê hebûye. Şerîf Paşa di navbera salên 1898 ta 1904 li Swêdê wek dîplomatê dewleta Osmanî bûye. Li gor lêkolînên te Jeneral Şerîf Paşa û têkiliyên xwe bi Qiralê Swêdê Oskarê Duwam ra û malbata wan ra çi qasîdkarî ye van têkiliyan têxê xizmeta Pirsa Kurd? Şerîf Paşa dema li Stockholmê û zêde bi problema Kurdî ve mijûl nedibû, nikarîbû mijûl bûya jî ji bo ku bi resmî, bi fermî wek sefîrê Osmanî hatibû tayin kirin. Yani pozisyona wî dest nedida. Tamam, Ji vê yekê re. Lêbelê ew tiştê ku wî hevalî gotiye, Pîrbal gotiye, gavadin te behs kir, ewa belkî ji bo salên 18 û 20 derbas ve dema sevreyê, dema problema Kurdan li Avrupayê, li dinyayê dibe mijarek mühim, dikeve rojeva hêzên navneteyî wî ve çaxê Şerîf Paşa êdî dibe temsîlkarê Kurd, doza Kurdan diparêze û tu zanî piştî vê yekê peymana sevrê tê imza kirin û sê maddeyên vê, sê xalên vê peymanê jî di derbarê Kurdan da ne, yek ji van xalan da van maddeyan da tê gotin ku eger mintiqa Kurdan jî tespît dikin aliyê Diyarbekir, Sêrt wê mintiqê, eger Kurd konseya yekitiya milletên netewî biryar bide Kurd dikarin bigêjin serxwebûna xwe jî eger bizanbin ku Kurd vî îşî re müsaitin, quweta wan heye, yani rêya serxwebûnê jî di van salan da vedû. Eva yeke rast e. Lêbelê piştî Lozanê, piştî hatina Atatürk tu zanî hemû ev tiştana, ev xewnana, ev peymanana giş serobino dibin û Kurd mirov dikare bêje doza Kurdan têk diçe. Berê ekak rohata lêkolîn sergelek serhildanê Kurdan kirine di 1925 da serhildana Şêx Saîdê te vemrandin 2 sal pê naçin
خویبون جنوا سرهلدان رادگینه بله دو وقت که اوقاز کرد ده یعنی نتشته کی بالکیشه که جاردن سرهلدانک پشتی 2 سال به بله دوزانه نه لحر در دنیای اواد تشتا چه بیه آنجی چه دوه اگر ملتک دما کت دنگاسیه یعنی قضا بلای کت سر ملتکی و چاقه جناو وی ملتی دوه باون وی ملتی درکوین هزک درکوه کو و ایشاوی ملتی را ببه ترجمان و ایشی بده سکناندن و ایشی گم بکه شرطین درکتنا هزک نو حرتم هبون جبو کرد بشتی سرالدان شیخ سعید سرکیوان هاتون داردا کرن به هزاران کرد هاتون سرگون کرن پریشان بون یعنی زفتش نه خراب هاتون سری کردان اویجا گله کردین کو رویون چوبون سوریه اوروپای اوانا گیشتن هف جارا پیشین تشتکی دن درکت هوله و جاره نتنه او سرک انجی سرک انجی کسایتین کرد یه ملی اسا اوین ترادیشنال اوین اها جا آغا بک شیغان بکاتی و جاره رونق بیر نویسکار کسین و هاجی تیوی ارگانیزه بونا تفگره کردی بون و پروژه که نو دانه پیشیا خو دشتکی دنجی آلیکاریه ایرمنیا جی ورگرتن ایرمنی جی دوان سالان دا دبن زور دستی که مزنده اون وانا جی دخوستن تشتان بکن لبلی نکارون تشتکی بکن او کرد و ایرمنی گیشتنه و ده سال 1927 وقت دوزانه خوی بون ساس کرن کاک روحات برهمن تا گلکن مجار گلکن گفتگو گلکی کاری دریج بکه لیجبو هیرو حتی ور بس گلکی سپاس اشتراک کت بشداریا پروگرام مکر گلکی سپاس بینرنی کردستان تیوی را کن حتی ها لپیش اکران ممان اگر تیبونی و بوچین وجی هبن جمره بشین سر او مایلا کل بین اکران درد که حتی پروگرام کدن هر شاد و بختوار بن